Belê birayê delal em ê îro li ser meşakilê li Elmanya gelek alem û dinya li ser jinberdanê diştexilê em hêvî kin heta dawî hûn hesabê vîdeoyê bikin ta hûn ji xwe re xibretkê tiştekî jê bigirin qurbana çavê we. Dibê gelo çima jin li Ewropa gelkî tên berdan? Ji ber ku dewlet li pişta wê ye û ji ber ku perê wê ji dewletê tên û ji ber ku mêr jê re ne lazim e. Ne ne birayê min hemû tişt ne ev e qurbana çavê te. Rast e nisbek heye nisbek biçûk vî tiştî fikirê lê ew tiştê ku dibê hemû tişt ne wilo ne. Ez ê çîrokekê ji we re bêjim. Dido çûn ji welêt ji xwe re du jin anîn. Ew du jinê ji nav sergîn û rêxa derêxistin. Anîn vê derê. Bi ziman kirin, bi qelem kirin, bi şehde kirin û bi mihne û Ausbildung kirin qurbana çavê we. Behweriya herdoka, herdo malbata, behweriya vê malbatê a li vê jinê hat û behweriya vê malbatê a li vê jinê hat. Çi cara ku bi hev re herdo derketina, herdo terefa a ku dinya tev de bi xêr û silamet e. Herdok qenc in ti kes aqlê ti kesî xera neke. Ji xwe yek jê dinan ketî bû ev dinan jî ketî bû. Goa kenî jî ya destê xwe da ber devê xwe dinan jî çêkir qurbana çavê wa. Li vê derê jinik jina di xera kir. Talî derketin herdo haylo heşe bûne qûnek. Herdok jî hatin berdan rihê min. Mesele li vê derê de çi ye rihê min? Ti kes mala jin û mêr xera nake ji telefona. Ke jin bê ke mêr bê. Mêrê bi di telefona bê ew zanibe tiştik li pişt wî mêrî heye qurbana çavê we. Û jina got telefon heşe kir berîka qûna xwe vê derê û telefon ji destê xwe dernexist tu zanibe tiştik li pêşiya wê jinê jî heye. Got kontrola we ser telefona hebe ya jinê li ser telefona mêr hebe ya mêr li ser telefona jinê hebe. Yanî serê sedî 70 80 dinya bi xêr û silamet e qurbana çavê we. Li vê derê wexta ku jin hat berdan me îhtîramî ji ê berdayî bi heqlî hatine berdan yan mêrê wan mêrkî qewad e yan mêrê wan mêrkî heşaş e mêrkî qumarçî ye mêrkî nekirkêr e yan jinik bi zorê dane mêr li welêt hatiye vê derê xwe daye berdan me îhtîramî ji wan re. Lê jina ku li ser qûnekiyê hatibe berdan rihê min, nehêlin ne bûkê we û ne keçê we û ne jinê we van jinê halo re bigerin. Hûn zanibin li ser qûnekiyê hatiye berdan, xwazê xelkê jî bi xwe re qûnek bike. Birayê min, xwazê jina jî bide berdan wek xwe bike jinê xelkê. O ma wela ez ê çi bikim ji mêr û mêr ji Xwedê re ne lazim bû, tehdêrî bû û raba xwarina wî çêke û raba nizanim çilo bike û niha huriyeta min destê min de ye û kêf kêfa min e ez herim kudê ji kudê vegerim û ji kudê werim ê bikeve bin eqlê wê jinka qencik wê keçika qenc û eqlê wê jî xera bike mala wê jî xera bike wek xwe bike birayê min. Xwe dûrî van bikin, van neynin malê xwe û teamilê bi van kesa re nekin. Qurbana çavê we. Û ya qenca ku hatî berdan jî bi sûc hatiye berdan sû sûcê mêrika. Mêrikê li dorê herin û werin. Ê bê heyfayek wek te, xanimik wek te, şewq û şemala te û bejn û bala te û nizanim çi û kotî ye mêra ne layîqê te ya pîs e mêrik e û ji Xwedê re ne lazim e û eware ye û serserî ye û tu ya kê biwa alemê tu daniya ser serê xwe. Ew jina qenc jî ji wî sebabî behwer neke. Ew tişkî tenê ji te xwazê. Ew xwazê ku pişta te li erdê xî. Diya xwe gaya. Welew ew di mala xwe de ji deh mêrê pîs pîstir e. Wilo ji te re xweş dikî. Teban êma em jinika zem nakin û em keçika zem nakin wexta ku em iştexaliyê xweş neçin wan. Nebe qurban û nebe heyran û nebe şêrînê û delalê û xweşikê û lihevhatiyê taca serê min ê. Tê van gotina bêje heta ku tu şixulê xwe bicî bînê. Piştî ku şixulê te bicî hat qurbana çavê te. Hingî tê bînê bê me çi îstîmalê bi te re bikî. Silav û rêz ji bo ne her însanekî bi rêz û ez hêvî kim şîretê min fêde li we kiribin.